Cara pêşî va dîroka vebû. Yanî Berêz Mezlûm Ebdî ku çû bi Colanî li rûnişt û serokatî îmze kir. Colanî kî bû? Serokkomarê Sûriyê bû. Werga hate qebûlkirin ew li Şamê rûdinişt. Mezlûm Ebdî kî bû? Mezlûm Ebdî rêvebirê xweser e ku mafê Kurdan di nêv de ne. Bi wê sifetê rûnişt. Yanî cara pêşî di dîrokê de yek bi navî Kurdan serokkomarê dewletekê re rûdine divê em şirîkê vê dewletê ne. Bi her hawî. Gorî we bendê ku îmze kirî. Em şirîkê vê dewletê ne. Wê jî xwesteka me hana ji berê de dibû. Na rê vebû ji bo xebatekê, ji bo têkoşînê belkî hawe bêne gurtin bes dîrokê de wê gelekî girîng e. Wê divê hem gelê Sûriyê, gelê me, pêkhatiyên me, kurdê me jî vê zanibin. Di dîrokê de cara pêşî dîrokê Sûriyê de em radibine dibine orta şirîkê dewletê ne. Bi îmzêkê, bi îmzê Serokkomarê Sûriyê.